Kanî Mezinê li devera Berwarî Bala ji kevin de ev gund e ava bûye û berhemê cotyar û rez û bîstanên sêv û gîzan dijîn. Nêzî 25 ta sîh malan lê hene. Piştî bordumana firokên Tirkiya berî du heftiyan we kuştina mamosteyê xwendingeha wan, gundiyê tête çolkirin û tinê çend mal mayne. Gundî dibêjin madem me qurbanî yêt rihê dan, em ê gundî çol bikeyin. Me dît ev xîlalî salekê de du cara kanî mezinê hate qesifkirinê. Her carekê jî pênc şeş qumbalêt mezin yê li aqarê me diden. Aqarê me me zerara giyanî dît. Ev ya nexweş bû me gelek gelek. Lê heke aqarê me hemî pêş bû bes me zerara giyanî nedîtiba me çi yanî kêmasî bû me nebû. Em nediqehirîn jî. Bes me şehîd dan û ser vê çendê xelkê me jî zor û zor yê tirsa ji ber vê qesfê pîrejin, zarok, jin vê govê gelek ewan yanî êşê derûniyê dibû çêbûn. Biçûkê me yê tu welê hatîn vê govê dengê derûkî wextê derûkî digirî dike ding bera xedê dê xwe hilib û eva qumbelaya kaçê yanî hemî bizdiyayne. Biçûkê savayî çar salî, pênc salî hetayî şeş salî tehemula vî zarbî naket û em biçûk tehemulê naket. Mezin tehemulê naket ger ya biçûkî. Û aqar me nema, gund jî me nema, motul xwe aqar nema gund nema, mane. Û em tehemulê nakin yê her êkê bi xwe çet kete erdekî û cihekî, bajarekî, gundekî, filanekî yê yê ava. Çunkî em neşên birê êdî tehemulê bikeyin û û birdûmana tirka û filan û bêvana ev êk me kujî û aqar jî bo me nemaye. Ji gundê Kanîmazinê li devera Berwerîbala Selambalayî digel we de ye. Ev xaniyê hîn dibînin yê mamosta Xalid Ebdurehman ye ku berî du heftiya ji egerê bordûmana Tirkiya li vî gundî di nav rez û baxên xwe de giyanê xwe ji dest da. We di vê goristanê de yê hatiye veşartin û kes û kar û xêzanê twî mal bi cih hêlaye û berev bajêra çûne.